Demê baş bînerên hêja Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê carê dê li ser dramayê bît û giringiya wê di civakê de. Em dê vî babetî gengeşe bikin gel ekterê zor berêz Remezan Seîd. Mamosta tu bi xêr hatî û spas ku te ev derfete daye me. Spas bi hewe, spas bi hatina we. Spas ku em hejî hindê dîtin ku em pêk ve li dîwana hewe pirîn nexwarî û xizmeta we yên xweştivî bikeyn û xizmeta bînerê di xwe bikeyn. Ya tişanê di me de înşela digihîne we li dor babetê dramayê. Gelekî bi xêr hatîn. Mamosta em behsê dramayê bikin û giringiya wê ji berî em biçin nav babetê xwe de ez hez dikim yanî cenabê te bihîzim ka toz çawa seh dike dramayê yan jî dramayê çi wate li der te heye drama ango çi drama çi tişt e? Drama xwedîka veguhastina wê rastiya beramber e. Yan ku heger te vê civakekî tu binyasî dê temaşeyî dramawana key dê zanî ka ew civak çi gawdan de dijî te ve. Başî û xirabiyê di xwe ve, trajediya xwe ve, komediya xwe ve bi hemî aliyên civakî di nava wê dramayê de têne pêşkêşkirin. Yanî niyasîna te bo civakekî, berêxwedana te bo drama wî civakî ye. Yanî heger tu te bivê tu civakekê binyasî tu lazim tu ewil çiya sehke drama û wî miletî, wî gelî yanî. Belê, çimkî ew drama derbirînê ji êş û azarên wî civakî dikete ve. Ji ber hindê dibîte xwedîka veguhastina wan, xwedîka vedîtina wî civakî. Baş e Seyda, eger em behsê meselen beşê wê bikin. Belê. Û drama bi xwe, anê drama ne ne bes yanî ya televîzyonî heye, drama mesrehê de heye, drama sînema drama ye. Baş e beşê wê çawa ne? Tu çawa sehkeya beşê beşê dramayê? Çend beşê wê hene? Em şêwekê giştî em dêşên bêjin komediya û trajediya ev her du beşên henê dramayê pir dikene ve zêde barî van aliyên diyê civakî bi xwe vedigirîtin. Dîsa her ez şên bêjim ew êş û azar û derde serî û karasatê di miletê mirovî tê de derbas dibine ve ew çîrok dibine serhatiyek û tête komkirin di nava dramayekê de. Vêca bi her du aliya ve jiyan yanî dibêjin jiyan wekî Pêleka avê ye, mirov ser bîye. Car dê ser kevî, car dê bin kevî din. Drama jî hema her hosa ye. Milet xwe tê de dibînî din. Mirov tişê di rêka vê dramayê de xizmeta miletê xwe bike. Tu tişê miletê xwe baş bikey û tu şê xirab jî bikey. Bes lê daîme nivêser vê berê xwe bide tê çimku ew nivêser yan nameyeka vekirî digehînî din. Tu wê namê de Vê tu hewl bidey wan kêmasiyê xwe yên civakî pir bikey. Çunku başî her ya baş e, vê tu tiştekî bikey yê baştir. Wek em dibêjîn xirabî, tu dijminê xirabiyê dê tu karekê baş key, dê çawa dijminatiya başiyê key dê karekê baştir key. Di wê nama xwe de da ku tu bigehînî. Ev ev şêweyekî giştî di nava dramayê de vê tu serederiyeka nazik bikey. Belê. Mamosta yanî dramayê çi çi wezîfe heye, çi erk heye yanî? Erkê wê yekemîn ez şên bêjim avakirin e. Rexneka avaker e. Ji aliyên peywendîdar wek hikmek, wek saziyên hikûmî tu şê haydar bike. Em çim bêjin wek şano no tu namê wextê digehînî şano çengî dayîmen rexnê digerî di bo avakirinê. Em heman şêwe tu dê hê dramayê de tu dê li her duka geriyê. Li aliyê avakirinê jî dê Lê gerê di nîvşan dê ava key. Lê li domahîkê de ev rûke dê bêjî bînerî, eve bo te birînek, eve bo te derman, li nîvheza xwe vê birîna xwe derman bike. Tu dê çawa şêy vê birîna xwe yan vê kêmasiya xwe pir bikey? Yanî rêkê nîşadet? Dê rêkê nîşadetin. Rê nîşandereke ez şêm bêjim bo wê. Çimkî heger te bi heza xwe ew birîn derman kir, belkî dermanî zêde bikeye ser yan kêm bibîtin ew birîn dirust nebîtin. Bes ew kesê hest bi birîna xwe diketin, dizanî dê çend wî dermanî bi kar înîtin bo çareseriya wê birînê. Vêca di rêka dramayê de kêmasî têne destnîşankirin û ya dî ew pêngav ew kesê dramayê dibînîtin gelek cara axînkekê digel dê bêjin xwezî hosa va. Lewra dê bêjin em dê birînê û dermanî nîşa deyn ew bi hesa xwe bila birîna xwe derman ket. Mamosta yanî eger em behsê tewerekî yan jî Yanî wek bijin beşekî dî bikin ji vê ji vê meselê. Kartêkirina dramayê li ser civakê. Kengî kengî drama dibîte wek dibêjin kartêkerekî bihêz li ser civakê. Belê. Drama wekî me berî nûke jî îşaret pê day. Divê nivêserê me. Yê hestiyar bîtin li gel rîdanê. Nivîser meqsada te pê kî ye? Yanî yê muellifê. Ew kes muellifê nivîser. Ev ê di çîrokê nivîsîte. Destpêkê ma pêngava êkê dê hê sînaryoyekê danî, dê çîrokekê. Wê sînaroyê dê înî pirt pirt key, hindek diyaloga dê bo danî. Piştî hingê dê hisret wê diyalogê hilbijartina hinde ektera dikey. Piştî hingê ew ekter vê til dîv dêmê wan, dîv jiyê wan hemî dê hene destnîşan kirin. Ev kesê tenê komek veja, komeka dî estafî li pişt kamîra û ji derve kamîra hemî dê kom bin, şinîka dê çareseriya wê arîşê keyne. Mexseda te bi nivîserê li efo tu bi axaftinê ango têkist. Têkist nivêsê wê, ew ê nivêser. Ew e mebesta min. Wextê ew babetî te nivêsîtin, vêt hişyarî wan tîtal û rewiştên komelayetî bîte ve. Hindek tiştê teng vêt em ji dest nedeyn. Çunku hema te rewişt. Wekî çi meselen dê em çi ji dest nedin dramayê de? Di dramayê de daîmen vêt senga rewiştiya civakî bête parastin. Yanî taybetmendiya civakê em behsê Kurda bikin, behsê xwe bikin. Belê. Bo nimûne bila bila bihête li ber çavwergirtin. Belê. Vêt ew tîtalên civakî, ew rewiştên civakî bêne parastin nava dramayê de. Çimku dramayê de nabîjin tu hemî tişta wekî dibêjin hema keye ser berkê û bêjî. Bîtin em dê kêmasiyê destnîşan key. Bes bi şêweyekê wisa ku ew kesê temaşe diket pê birîndar nebîtin. Pê birîndar nebît û pê destnîşankirinê ve. Yanî û û hest pê biket ku kêmasiyeka hey di xwe de vê di xwe çareser ket ev e. Çimkî tu dê pey. Baştirîn baştirîn wek bijin şêwe bi raya te yanî. Tu dibînî bi rêka wek bijin komîdyayê baştir e. Eger em nêzîkî va meseleyê wisa bin. Qonaxê teng. Hindek qonaxê teng yan hindek çîrokê teng tu bi şêwekî komêdî bîner xweştir werdigirî te ve. Bes hindek gavdanê teng heger trajîdiyeka wisa ya tê de hey bes wê trajîdiyayê jî tu dişiyey bi şêwekî wisa nîşayekî bidey bêy hestê wî birîndar key. Şê werbigirî her bi şêwekî komêdî çîroka wî bo bêjî. Bêt ez şêm bêjme te nav çavgirê bêjme te. Bira tu mirovekê çi nînî, tu kêr çi nayî, eger tu hûn kê henê dê te birîndar kem û tu jî min nawergirî. Wî demî dê tiştek ji me çiyê bî, te dê şê kurdî dikem bes bêjme te birayê min ev tiştê te yê xelet e. Heger wek nesîheteka birayînî heger tu hûn kê he baştir e. Ez bêjim dê pitir te qebila min key. Bî ku red fi'leka tund ez deme te. Yan ku serederiyeka hêdî bi şêweyekê ciwan yê komêdî Vê gavkê bînerê me yê komêdî zîtir babetî werdigirîtin ji babetên dî. Belê. Mamosta eger em behsê kartêkirina dramayê li ser civakê bikin ji layê civakî ve. Yanî wekî civak, me civakek heye mesela carna dibêjin erqam nadibêjin, jimar nadibêjin. Dibêjin filan filmî Hevqas pilêt hatine firotin hindî xelkê pê mueceb bû. Xelk hindî pê yê pê daxbar bû. Ya jî filan zincîra televîzyonî 20 milyon bînerê wê hene. Yanî ev taqeta he, ev ev hêza he, ev ev ji kî ve tê dramayê de? Tu zanî çend şêm bijim çend fakterekê ten hêşta bo me yanî wek Kurd. Em negehiştine wê pengavê pa bêjin ku em bêjin me ev qiyase an ya reqemê tenê derbas kirine ve. Ev ê henî bo zîrekiya nivîser digel derhêner taybetî derhêner civakekî de dê tebîetekî yan tiştekî dê xulqînîtin dûre ji wî tiştê tu tê de dijî. Dê icaba te pitir wergirî te ve. Yanî ez û tu li vêrê li gel vê mêzê tu rûniştîne bes ew birayê derhêner dihêtin dê hûsa vê mêzê û van keristê li ser de te niyasînê ez û tu bi xwe hestê pitir bibînin. Rast e ev tişt bavê me dîtî hûsa bû yan ku di xeyaleka dî de dişîtin. Derhêner dê mebet li gel xwe bo jiyaneka dî, bo cîhaneka dî dê mebet. Wextê me berev vê cîhanê vedibîtin Ev dê pitir berev wî kesî veçîn da ku bînî ev cîhana heye çi ye, ew mirovê tenê çawa tê de dijîn. Heza min jî dê hebît rojeka dî pêngavekê pavêjim berev cîhaneka dî ve biçim. Yanî gelek cara dê çiye dîwana biraderekî dê rîniyê xwarê dibîtin ew dê hindek suhbeta bo te ket yekser dê te berev jiyaneka dî ve be dê wel te ketin tu hest pê bikey. Jiyaneka diya hey, xweşiyeka diya hey. Ev ez çi dikem ser vê kursîkê? Do ez jî wê pengavê pavêjim jiyaneka xweştir bi dest xwe ve bînme. Li vê rê bîner. Dê pitir qesta wî filmî ketin. Hêşta me ew pêngav nehavêtîne. Derhênerê me jî, nivîskarê me hema ew ê di çarçoveyekî de dijîn. Hema her ew e yê em dibîn neve. Yanî guherîneka diya wisa tê de peyda neketin ku bîner pitir xwe berê xwe ve biçite ve. Ji ber hindê veqetiyaneke şên bêjim nabeyna bînerî û nabeyna dramayê de ya hey. Taybetî ya me. Yanî ew tiştê em dibêjin çîrokeka dubare ya rojane ye. Em neşiyayne tiştekî bikeyne ve ku heza wî pir bikeyne ve, ew çavê wî pir bikeyne, ew tiştê wî vê wî berev jiyaneka baştir ve bibey. Ev e jî vedigerîtin bo hindek kêmasiyê dî ku dibele wekî dibêjin backgroundek bo wan tiştê em me divêt ku em bikeyn. Seyda tu nabînî meselen yanî dramayê belkî kartêkirinek li ser exlaqê mirovî jî hebû. Belê. Ev xaleka geleka giring e. Hema drama şêt mirovekî pîç ket û şêt ava jî kete. Mane? Şêt em vê bikete. Bes ya baş ew e em dayma berev avakirinê ve biçîn. Bêra min tê carekî hindek hevala hezek hebû karekê şanoyî bike. Genc bûn viya karekî bike. Xwe kom kirin çend hevaleka pêk ve karek kir, dixwast ji kesekê şaraza kir, gotiye ev e mamosta ye û derçûyeke akademî ye, bila bêt karê me bibînîtin, hinde şîreta li me bike. Tu bar dikey wextê ew birader çûyê karê wan bînî ku biştê kêmasiyê te vene. Welê kir ku ew kes ji şanoyê birevin. Şano li ber çavê wî reş kir. Welê kir ku kire qibheteka mezin. Yanî ne ku dê ke ku kêmasiyê te vene. Heger hîn vî şêweyê çareke Dişê tiştekî baş kin. Wî demî ew daşê pêgavekê belkî tiştekî baş bike. Bes welê kir ku ew ji wî û wê civakê şanoyî derkevin berev jiyaneka dî ve biçite ve. Drama jî di heman kat de heger min gotî hema şêwekê giştî wekî dibêjin zayden 18 û ser hejdê de wekî gotî ev e bû piştî saet 12 civakê me teqebila wê çendê neke ve ew civak pîç kir ew genç te pîç kir wî demî de. Vê tu bê wî wî gencî avakê. Çimku eger niho tu xaniyekî ava key yan goskekî çêkey, pisireka bi çi pisanehî de ava key. Bes wextê tu bî tu gencekî ava key, mêşkê wî ava key. Vê tu tu bi şêwekê akademî, rewşenbîrî li ser wî gencî kar bikey da ku bi çi wî gencî ava key berev paşerojreka geştir. Geleka giring e ev e. Seyda eger em behsê xirabiya û başiya dramayê bikin. Belê. Baş e çi dramayê nav dramayê de çi xirabî hene? Çi başî hene li gora ketwarê kurdî. Her tiştekê bê filter derbas bîtin dê xirabî tê de hebe. Ewilî divê filter hebî. Filter hebî. Reqabe hebî. Belê. Sansor. Belê. Divê filterek hebî tê de derbas bibîte. Heger nebû dê tûşî gelek xeletiyan bî. Yani lijnek hebî şolê wê muraqaba karê fenî. Belê. Çi karekê navxweyî bît yan yê biyanî bîtin berev civakê me bê. Çunke hema vê gavê gelek karan bînin min rêz heye bo dezgehê me. Ew kar kir civakê me nahête. Û têtin xwe. Û yê tête xwarê û çimkî meseleka bazirganî ye û xelkekê pê ve hatiye girêdanê û keyfa wan jiya pê hatî û û civak ku tu çi lê tî welê bêt. Yanî îhtîmala meselen sed xêzan jêk vebin sera wê dramayê. Yê jêk vebûn jî û karesat jî kê tu rî dan jî û her kesê hajê jî nîne. Ev e mixabinî ve. Xwezî neba. Xwezî neba. Heger nebît baştir e ji hebûna wê. Bes lê televîzyonê me jî hemî vê gavê bazirganî ne bahra pitir. Keyfa xwe kar dikin, wî karî dikin yê pitir sponsoran bi xwe peyda ketin. Civak bûyî diyar e xemgîn e lewma. Seyid ev xwe yanî drama yanî lazim te wek dibêjin kompaniyên berhemînana fenî hunerî hebiya. Yani ev xwe ji layekî ve drama jî ya bûye bazirganî. Belê. Li hindek welatan Belê. Yani bûye dibêjin jêderekî bo bo dahatî ye. Belê. Sînaeta pîşeyê ye. Belê. Ya welê hatiya bûye pîşe vê gavê. Me nîne kompanî li vêrê bedaxewe. Hîç kompaniyeka berhemê hunerî me yê tengê di karê de reklamî ne. Hindek pêngavê dijî tu dişê bi xwe li gel bike. Bes wek kompaniyeka berhem înana hunerî bîtin, çi drama bît, çi sînema bîtin ya navxweyî Duhokê de ez hest pê nakem ya hey. Ez hest pê nakem ya hey. Û xwe li hunermendî nekiriye xudan û grûpek neçêkiriye ku yê karekê hunerî diket çinkî kes nîne ji wî bikirîtin. Her karekê tu bikey heger tiştek û dahatiyek bo te pê ve nehê tu nakey. Me çi televîzyonî li berhemekê me yê xwemalî bikirin. Çimkî ew berhemê me yê xomalî, ew çîrokên me yê di rojane ne ye ew dibînin dibêjin ev çi bi fay nagehîn te min, çi dahatî bo min nahê te. Ew dê çîtin berev wî tiştî yê dahatiyekê baştir bûyî pê bê te. Ji ber wê çendê jî çi kompanya jî xulmele kiriye xwe da. Û kesekî jî merîne ku vê gavê xudanê me bîtin. Me grûpê tenê meselen ez endamê tîpa robat im, me tîpa robat hey. Tîpeka çalak e, nav û dengê xwe yê Tîpa robat ya çi ye bara tu çi karî dikir? Tîpa robat li destpêkê wextê hatiye damezrandin drama bû, şano bû, şêwekar bû, muzîk bû yanî ev layele bi xwe vedigirtin. Bes li dûmahiyê de dike bes şano û dramayê bû. Fenûn şebiyetê de hebû, hemî hebûn. Ev mesaîle hebûn. Vê gavê jî cuda bûn. Hunerê milî ya cuda bûy, muzîk ya cuda bûy, şano û dramayê may, şêwekar ya cuda bûy. Bi gavkê tîpa robat ya hunerê şano û dramayê ye. Baş. Karê xwe dike. Bes lê tîpeke, navekê hey. Çalakiyek heye. Eger çi ne, boçî çalakî nîne, boçî ev tîpeya rawistiya ye, komeka egereya hey. Ji heger em behs dikeyn, ji wan re vê di vê re biçin gelek tişta bêjî. Bêje. Bele. Yanî wek ez te tê digehim ku yanî kesekî piştevan nîne. Belê. Yanî ser ser astê Kurdistanê ku piştevaniyê li ektera bigirêt yan jî ev kesên dramayê de şol dikin ne? Hîç piştevaniyekê ez nabînim ku li dramayê bihête kirin ve taybet li vê domayê ve destpêkê hindek pêngavê hebûn yên biçîk hêdî hêdî ew pêngav jî beref nemanê ve çû. Çi ji van kawdanên aborî bîte ve çi ji hatina koronayê bîtin ev e hindek tişt nabine eger tu jiyanê bi rawestînî. Jiyan dê ya berdewam bîtin her rûydaneka çê bîtin. Çi şer çê bibin, çi karesat çê bibin, çi babetên aborî bin. Yanî ev rûydane di jiyanê de hemî gava yê tey. Net her tiştekê rûydanek çêbû dê jiyan rawestîtin. Taybet karê dramayî yê şanoyî ev e nabît hîç rengekî bihêne rawestandin. Di hemî welatan de. Çimkî seranserî dinyayê heger tu berê xwe bideye welatên seranserî yanî cîhanê xirekê de welatên pêşkeftî de pêşkeftina wan a niyasîna wan a di rêka dramayê de ye. Her wextekê drama wan rawestiya rawestiya. Li demekî Misir gelekî bi hêz hat. Bes hindek rîdan çêbûn çawa ji dramayê dîr ket Misir nehate niyasî. Dibîtin gelek tişt hebûn bi rêka wê dramayê hatiye niyasî dive. Lewra dibêjim hêviya me ew e em dê destpêkê bêjim Wezareta Rewşenbîrî xwe li dramayê bikete xwedan yan televîzyonekê veke, televîzyoneka dramayî bîtin, berhemên dramayî Berhemên dramayî nimayîş bike. Şolê drama navxweyî bîtin. Ne biçît ew jî her bo min dramayeka biyanî bînîtin nimayîş biketin. Yanî kar li ser drameka navxweyî biket. Me nivîskarêt hey, me derhênerêt hey, me kamîrevanên başên hey. Her tiştekî tu berê xwe bidey karakterên baş me yêt hey dike. Maşala teknîk ya pêşkeftiye ve ya may çinê çavkek bihête çêkirin ku xelkek xwe tê de bibînît. Newayîşeka baş biket. Me nivîserê baş didin. Ev min hevalekê hey bawer bike komeka deqê nivîsa ya hey. Ez bû çi ne? Mamosta Rifet Recep Xwedê ja razî bîtin nivîsîn çend hebûn. Bira dawî bû bikete drama çi dergeh bû neve bû. Çikî kes nebû xwe lê bikete xwe da. Wê hêviyê ve Çû di gorê de. Hezar silav li ser gorê yî bin. Mixabin. Ge belkî gelek biraderê dî jê tek, gelek hezê tek, gelek tiştê tek dergeh nîne bo vebît ku karê xwe tê de biket. Ev e rastiyeke nahête veşartin. Axaftinê yanî ev kêmtir xemiya he, ev kêm xemiya he yanî çi têt yanî? Yanî Kurd, Kurd li virê li başûr tênagehîn giringiya dramayê yan jî ji xwe nakin yan jî nizanim çi bû çi eger çi ne yanî. Wek ekter heza hey biketin çi ku pîşeyeke li devî ew ya hey bes kes nîne piştevaniyê lê biketin. Ez nizanim dezgehên me bawerî bi me nîne ku me vê xletkarî da Yanî we neşiyaye xwe xwe ferz dikin ser we ku hûn fe'len ekter in û fe'len hûn dahêner in û fe'len hûn yê karekî baş dikin. Dergeh bû nevebûye. Yanî wextê çavkekî biçîk jî hilbît li cihekê di nav televîzyonê de parçeka drama kurdî dibêne ya biçîk destan xweş bît. Bi sedan dest xweşî tên. Bes ez nizanim bo çî berfirehtir naberê xwe denê. Ez tê nagehim yanî babetek çi de ye. Eva heyî nûke bes li Dihokê wisa ye an li Hewlêr û Silêmanî jî heman. Em şevekî giştî dê behsê Dihokê ker çimkî em li Dihokê dijîn ev e. Bes heta drama li Hewlêr û Silêmanî jî ez dibînim her vî şêwe ye. Heta karê sînemayî jî vega vî filmê sînemayî têne berhêna. Hinde kompanya tên xwe lê dikene xwedan. Ew jî wan filma çêdikin berev fîstîvalên sînemayî ve biçin ku îhtîmala bîner nabînît. Her nizanî bêjîtin ev filme pa têne çêkirin kî ve çi. Duhokê yanî ew diyek festîvalek sînemayî jî her du salan heye yanî. Belê heye. Tête kirin cihê destxweşiyê ye ew baş e. Belê. Yanî heta çi radê ew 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 core festîvale yê bêjin fakterê pêşvebirina dramayê ne li Kurdistanê. Ew bû wek sînema pêngaveka baş e. Bes wek drama me çi lijne, çi cih nîne ku her sengandina dramayê bête kirin ya carekê bijît hindek kesên dramayê yê hatîne xelatkirin karekê baştirîn drama ev e bûye, baştirîn nivîser ev e bûye, baştirîn derhêner ev e bûye. Dramayê de hêşta ev pêngave nehatiye havêtin. Li seranserî herêmên me nîne. Gotiye biraderek dramayeka kirî yê hatîne xelatkirin ku karekê başî kirî. Her kes nizanim bes dest xweş. An sihet xweş. Bo wê çirka dibînî te. Belê belê. Seyda yanî tu dibînî mesela çi başa çareserî çi ye? Bila çi bihête kirin da ku em em bişên mesela wek dibêjin kartêkirina negatîf ya ya drama biyanî piçekî kêm ken. Evet bi giringî bi drama navxweyî bête kirin. Giringî pê bête dan. Vê dumahiyê hindek kar hatine kirin. Me bi xwe du sê kareka pişikdarî kir. Yani heta 22 jî me pêngavê tavitî, me karê dramayê kirî. Destxweşî gelek hebûyne. Xelkek hez jî kir. Çi bûn? Zincîrê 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 dramayî bû yan jî film bûn yan we çi bûn? Mesreh bûn çi bûn? Zincîre bûn bes her xelekek babetekê cewaz bû. Yani ne zincîreka Kamil bû bijî sîx heleqe bin ya 20 heleqe bin. Çimku televîzyonên me jî seht kenê wextê tu heleqekê babetekî çêdike ve bo wî erzantir tirawistî te ve. Heger bêt zincîrekê 30 heleqa çêketin bîte bîte bargiraniyek bo wî jî dibîj bira min ev îmkaniyete nînin ez neşim piştevaniyê li hewe bikem. Û babetekê dî jî me hey yê afiret. Afiret ya dîreş drama me. Ez nizanim babet çi ye. Ez dizanim ya dîr e. Gelek cara dê çîrokekê çêkey ya xêzanî ye. Tu neşê xêzanekê pêk bînî di nava wê dramayê de. Dê li vê dirkê nivîsker an derhêner dê çi ket? Dê deykê kete bab. Yanî jina akter nîne. Nîne jina akter me nîne. Hindek gençê peyda bûn. Ewa jî hezar pirsgirêkê di rêka wan de hene heta karekî dikene ve. Hêviya me ew e piştevanî hebîtin. Ma akterî yanî li Kurdistanê wekî tu akterî yanî te ji yanî te wek dibêjin te serboreka baş ya heye. Tu dibînî yanî karekî kirê te nav civakê de. Yanî civakê me yê Kurdî aktera qebîl dike tu wekî wekî kesayet yanî. Hindek qebîl dike hindek. Bît me karek kir em behsê av û xîm bikin. Karek bû berî karekî serkeftî bû gelek. Cumhurê xwe gelek hebû. Afretekê bi razîbûna mala xwe hat kar tê da kir. Bes du mehekê li dewrûberê wê gelek pirsgirêk çêbû. Yanî gehişte wê qonaxê me got dê kar rawest dîtin. Piştî kar hatiye nimayîşkirin. Careka dî heta ew qenaet çêbûye ve gelek ev zehmet bû. Yanî bîtin ez dê razî bim. Ez bavê kiçekê me dê kiça xwe bem karekî biket. Îhtîmala bavê yê dê bêjîtin dê bêjîte min jî ma tu şerm nakey te kiça xwe birî yekê dî jî dê tu bêjte henê. Yanî hêşta Eve ya may ti nav Yani meselê eşairî ne bara bitir. Hêşta eve ya hey. Bes. Em rêzêl ki eşairê xwe digirîn, em rêzêl welatê xwe digirîn, em rêzêl tîtalê xwe digirîn. Li her tiştekê civakî em rêz ve kar dikeyne ve. Çimku hêşta drama me negihiştiye wê astî ku ez bêjime te em ê dîriş rewişt û tîtalê xwe kar dikeyne ve. Ew karê em dikeyn karekê civakî ye, xizmet kirineke bo civakî. Bes bo heger ew civak û xwe teqebula te neke. Ê a babet eve ye. Çi bo wî nîşan da yani? Ê erê ez vêga vê bo wî çi bikem eve. Em her wî babetî jî dikeyne babet. Ji wala tiştekê can bû bes her qebîl naketin. Ê erê eve ne tenaqutek e yani. Ê erê ya tilaf mirovî da hey. Ev ê ez nizanim dê çi çareserî bû bînim yan dê çi bêjim e. Hêviya me ew em hemî ew bîn yê bişên civakê xwe bi şêwekî giştî ji hemî aliyan ve ava keyn. Seyda yanî Kurd û drama yanî bîtin pirsgirêkên mezin pêşiya wan hene. Ewelen yanî çi keyanekî siyasî nîne, welatekî serbixwe nîne. Heta dam û dezgehê wê hebin yanî. Karê têne dikirin jî karên wek dibêjin para tir yanî yê kesokî ne yanî ferdî ne. Cihûdê ferdî ne. Yanî baş e ma sendîka hunermenda. Belê. Li vê rê nîne sendîka hunermenda. Sendîka hunermenda karê wê yê cuda ye ji karên dî. Piştevaniya hemî hunermenda diket. Rê xweşkereke bo hunermenda. Heger hunermendekî arîşek hebîtin xwe lê dikene xudan ve. Bes wextê tu karekî hunerî dike ve sendîkayê çi girêdan bi te ve nîne. Yani nabêj te Tu wekî ekter mesela heke tu jî mesela yekê hat filmekî te duzî. Belê wê gavê sendîka xudan e. Sendîka rolê xwe radbîte ve. Piştevaniyê dike, dîfçonê dike, nahêlin mafê hunermendî bête xwarin. Her hunermendekê bît, çi dengbêjî bît, ekterî bît, sînema bît, şano bîtin, sendîka piştevaneka mezin e bo hunermendî. Ev babete yanî cihê rêzê ne tu yê. Baş e tu wekî re'yê yanî tu çawa dibînî çi çi bêhtir bandorê li civakê me yê kurdî diket? Mesreh, televizyon, sînema kîj her sêka bara bi pila yekê de ye? Televizyon ya tevî mala ve. Televizyon ji hemî tiştê pitir kar tê kirina xwe dike. Şanoyê dê du heyva prova key, dê demjimêrekê nimayîş key çend kesek dê bîne leve. Bes drama ya mêhvan e tevî mala ve. Yan ku heger piştevaniya dramayê hebîtin û drama zîtir digehîte hemî mala û berdewam pitir sehd ketê, xêzan hemî tu rîndexwarê pêk ve dibînî te ve. Ez bi xwe dibînim drama baştir e. Drama televizyonê de. Belê. Televizyon. Ya televizyonî. Baş. Tu televizyonê me, me maşallah gelek televizyon hene. Yani me kanalên baş hene li Kurdistanê. Tu dibînî yani yê texsîriyekî dikin. Texsîriya wan ew e. Çi daye yani? Ya xwe ji drama me ya xomalî dîrê xistî, drama biyanî ya înay weke em bêjin ya ferz kirî ser me. Û ya kiriye Gihandiye hemî xêzan. Taybet jî ya Tirkî. Ya Tirkî vê gavê Dublaj a. gelek me ya hey. Belê. Û ew hemî jî bê filteriyê derbas dibin û kir civakê me jî nayne ve. Cihê daxê ye. Bîtê gelek babet jî ser hatine nivîsîn bes her bi giringî nehatiye wergirtin. Li vêrê vê taybet Wezareta Rewşenbîrî xwe lê biketa xwe dan û pêngava pavêjî te. Û hêviya me ew e ku Wezareta Rewşenbîrî bi şêd vî karî bikete. Baş e ma ew kesê meselen bo xwe Zincîrekê tînî û doblaj diket û erz diket ma yanî ka sansor, kanê reqabe, kanê lijne, kanê yanî ev hemû kî vene? Ez nizanim li vistî ne yan jî ageh jê nîne yan jî heta tê te nimayîşkirin şinîka dê xabê wan şûr ketin. Ev jî cihê pisyarê ye lê. Wextê tu tînî bi xwe wek berhemhêner yan tu bi xwe karekî ji derve tînî ez dibêjim pisyara çu ciha nakete ve. Hema dê hîn dê bi xwe diblaç ke. Îhtîmale gelek axiftina destkariyê tê de dikeleve. Wekî wê jî nayê veguhastin, wekî wî divê dê veguhêzî te ve. Îhtîmale heger xudanê berhemî ageh jî hebît yanî ku bizanî te ev babetê çawa e, îhtîmale ew jî sekala ser wan hebî te ve. Lewra dibêjim lazim e êk hebît xwe lê bikete xudan yanî her berhemek berî bête diblaçkirin ji hemî aliyên ve yê di zimanî jî ve, yê di rewiştî jî ve, Yê civakî ve yanî ku bête kontrol kirin ev babete. Seyda yanî eger em behsê drama kurdî bikin bi rengekî bijin giştî wek pirsgirêk yanî pirsgirêk li kî li kî rê de ye. Me derhêner nîne yan jî sînarîst yan jî wek dibêjin kompaniyên hunerî me çi nîne balavtir. Me hemiyê tey me Kompanî nîne ew ya dîre ji me çi kompanî me nîne hindek kompaniyet reklamî ne xwe li hunermenda jî dikene xudan ve yanî ew kompaniyet biçîkê dibûyne dergehek û ew bizavê diken bine kuntak nabeyna televîzyonê û ekterî de ku pêngavekê pavêjin karek bihête kirin bes eva dî ez nizanim ya ji min ve dezgehêt me bawerî bi ekterêt me nîne bi şiyanêt wan nîne. Dezgehêt ragihandinê me. Dezgehêt ragihandinê. Bawerî bi şiyanêt wan ekteran nînin ku dê şên xizmeta wan gelek gele be. Diyar e ev e pirsgirêka wan a vîtir. Heger hemî tişt me yê hey, çi kêmasî nîne. Baş çi kêmasîya di xwe de nabînim, ez gelekê canim. Mamosta Remezan Seîd, zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû, spasiya te dikim ku te ev demê xwe bo me terxan kirî. Zor spas bo heve, serkeftî bin. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmayîka vê xelekê heta em û hîn û jivanek dîtir bimînin şad û serfiraz.